Endamê Ofîsa Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ragihand ku pêwîst e PYD girtiyên me yên li cem xwe serbest berde û ofîsên partiyên me vekin heta em bikarin ji pêşerojê re amade bikin. Endamê Ofîsa Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya û berpirsê Ofîsa Ragihandinê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Beşar Emîn bi riya ARKê re bang li PYDê kir ku were guftûgoyê bike bi Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê re wekû amadebûnekê ji qonaxa bê re ji ber ku ev qonax giring e li gorî gotina Emîn. Emîn her wiha serbar kir û got ku metirsî heye ku Amerîka û Tirk bigihin rêkeftinekê bi taybet piştî serbestberdana qesê Amerîkî ji aliyê Tirkiyê ve. Her wiha hewlên rejîm û Tirkiyê jî hene ji bo lihevhatinekê yan jî nêzîkbûnekê ku bi gotina Emîn ev nêzîkbûn wê li ser hesabê tiştên din be di deverê de. Emîn herwiha eşkere kir ku rast e em wekû Kurd pişta xwe bi Amerîka bihêz dikin. Herwiha opozisyona Sûriyê jî. Lê rejîma Sûriyê dixwaze rêgiriyê bike li hemî nêzîkbûnên aliyên ku Amerîka piştgiriya wan dike. Derbarê pêşeroja deverê û hebûna Amerîkî di deverê de bi giştî, Emîn diyar kir ku rojhilatê Feratê wê bimîne. Herwiha wê fayleke giring be di pêşerojê de û bal kişand ser wê yekê ku Amerîka xwe ji deverê bi giştî û rojhilatê Firatê bi taybetî nakişîne.